Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çarê meha Îlonê ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla Li camiyê em vê dersa dixwînin ji Qur'ana Pîroz, Sûretê A'raf, ayeta 161, 121 û heta 130 bin mala Muslim ê mala Mezûr e. Di derheqê Hezretî Mûsa û Firewn wextê ku Firewn sehîrbazê xwe lev kom kirin û miletê bajêr lev kom kir, Ku da bi Mûsa re mucadelê bikin û xelebetiya wî bikin. Yanî zanibû jî ku ya Mûsa ne sihir e, mucîze ye. Lê belê yanî ev bêbextî lê kir ku deka em ê wa li bidin hev. Wexta ku sihîrbaz hatin Ji Firewn re gotin ma gelo ucretek wê ji me re hebe? Heger em xelebetiya Mûsa bikin, em zora Mûsa bibin, ma tê ucretekê bidê me, heqek ji me re heye? Firewn ji wan re got, Got belê, got wî çaxî hûn ê nêzîkî min jî bibin, ez ê we nêzîkî xwe kim. Wexta ku êdî sehîrbaza ew darik û werîs û benik û menikê bi xwe re avêtin û li ber çavê xelkê wilo bûne mar, Peyre êdî Hezretî Mûsa bû dora wî, êdî wî jî kopalê xwe avête nav wada û bi izna Xuda ew kopal bû marekî mezin û heqîqî bi rastî jî bû mar û ew darik û kopal û tişt û miştê we hemû daqulpandin. Bi dest xwe re piştî ku heqî eşkere bû û batil çû, Ewana rezîl û riswa bûn, mexlûb bûn û sahirbazê Firewn jî çûn xwe avêtine secdê. Çûne secdê. Lewra sahirbaza zanibû ku a wana hîle û pîle ye, bi hîla li ber çavê xelkê wan mara çêkine û zanibûn ku ya Mûsa heqîqet e, rastî ye, mucîze ye, ne bixira ye. Bi dest xwe re ew sahirê ku hingî ji Firewn ucret xwestibûn, Wa sahira qîma xwe bi ucreta Firewn neanî û Firewn digel ku tehdîda wa jî kiribû, sahir çûne secdê û weqalû gotin amenna bi Rabbil alemîn. Gotin me îman anî, bawerî anî bi Rabbê alemê. Ew Rabbê alem yanî Rabbî Mûsa we Harûn. Me îman aniye bi Rabbê Mûsa û bi Rabbê Harûn. Lewra va va sehîrbaza va sehîrbaza zanîbû tiştê ku ev tişta ku Mûsa kirî ew ne sihir e. Sihirbazî wilo çênabe. Zanîbûn ku ev kopal bi rastî jî bû marek. Piştî ku sehîrbaza îman anî bi Rebbê alemê û bi Rebbê Mûsa û Harûn îman anî, qale Fîr'ewnu, Fîr'ewn jî got, Amentum bîhî qeble en azene lekum. Ma çawa we îman pê anî beriya ku ez izn û destûra we bidim? Yaw hê min izna we nedayî, yaw bê izna min ev we çawa îman bi Mûsa û Harûn, bi Rebbê Mûsa û Harûn aniya? We tehdîd dike. Inne haza lemekrun, muheqeq ev tişta ku we kirî, ev pîlaneke mekirtmûho, we ev pîlan we kir fil medînetî di vî bajarî de, lituxricû minha ehleha, ji bo ku hûn ehlê vî welatî, ehlê vî bajarî hûn jê derbixin. De hûn jî fesewfe te'lemûn, de hûn ê ji xwe re zanibin bê ez ê çê me serê we. Ev we ev pîlan we çê kir we li min, we ev pîlana he we li min çê kir. Got hûn milet ji vî bajarî hûn derxin û îdî hûn bibine mezinê vî bajarî, de bisekin îdî bê ez ê çê me serê we. Yanî ez ê îşkencê bidime we, ez ê we bikujim, ez ê we ceza bikim. A ew ceza êdî çi ya? Le'uqeti'enne eydiyekum we arculekum. Got ez ê destê we û lingê we jê kim, ez ê qut bikim. Min xîlaf in çep û rast in. Yanî destê wî rast ê û lingê wî çep ê. Ewlo çeperast ez ê destê we jê kim, dest û lingê we. Summa peyre leusallîbennekum ecmeîn, ez ê we hemûa daliqînim. Ez ê ewil dest û lingê we çeperast ez ê jê kim. Û piştre ez ê we daleqênim. Wilo bi saxîtî ez ê we daleqênim heta hûn bimirin di ber îşkencê de. Aydî, piştî ku Firewn ev tehdîd li wa kir, ev ceza ji wa re got ku ez ê we bi vî şiklî ez ê we ceza bikim, gelo êdî sehîrbaz çi kirin? Sehîrbaza çi kir? Gelo paş ve vegeran an nevegeran? Gelo tirs kete dilê wa de an na? Gelo ji îmana xwe vegeran an na? Nexêr. Qalû gotin, Inna îlâ Rabbîna munqelîbûn. Got, Em muheqeq piştî mirina xwe ya bi çi şiklî dibe bila bibe, tu me bi çi hawayî dikuşê bikuşa. Em ê munqelîbûn, em ê vegerine ba Rabbê xwe ba. Em ê vegerin, em ê hene huzûra Rabbê xwe. Em ê li axiretê, roja axiretê em ê vegerin ba Xwedê. Û we ma tenqîmu minna û tu vê heyf û eziyetê tu li me nakî illa en amenna bi ayatî Rabbîna ji bo ku me îman û bawerî bi ayetê Rabbê xwe aniya ha vê jî vê adiziya ku tu ji me dikê ji bo wê ye yanî me tiştekî dî me nekiriye me îman aniye bi Rabbê ay bi Rabbê xwe bi ayetê Rabbê xwe Rabbê me mucize şanî me kirin me îman û bawerî bi wan mucize anî. Lemma caetna, piştî ku ev ayetê Rabbê me, ev delîl ji cem Rabbê me ji me re hatin, me îman bi we aniya. Yanî weke weke ku bêjin em ji te natirsin. Tu çi ji me dikê bike, tu bi çi awayî me dikujê bikuje ji me re ne xem e. A. Rabbena ey Rabbê me efrig aleyna sebren. Îdî ev sehîrbaz qîma xwe bi wê kuştina Firewn û bi vê eziyeta Firewn anîn, got ya Rabbî sebrê û tebatê bi ser me de birjêne wextê ku Firewn ev îşkence bi me kir sebrê bide me deqene em careke dî nevegerin em nebine kafir em ji îmana Rabbê xwe em nevegerin. We teweffena muslimîn û ya Rabbî me musliman bimrêne. Piştî ku Firewn ev tehdîd li wa kir û bire serî jî ha ew sehirbaz kuştin jî wa qale el mele'u min qewmî Firewn'a wan giregirê qewmê Firewn Wan serokê derdora wî wek general û wezîr û baqanê ê seray marayê ji qewmê Firewn ji Firewn re gotin, Etezeru Mûsa we qewmehu, tu çawa dev ji Mûsa û qewmê wî dihêlê yê ku pê re îman anîn, tu çawa terka wa dikê, tu wa serbest dihêlê ku yufsîdû fil arzê, ku rabin di vê erdê de fesadiyê bikin. Yanî dawa însana dikin ku muxalefetê bi te re bikin. Ey Firewn! Tê çawa Mûsa û hevalê Mûsa wilo dihêlê ku milet di elehiyê te de wan radikine ji piya û dawa xelkê dikin ku muxalefeta te bikin, eva dibê fitne ye yanî. Yanî mezin ins kafirê ji roja ewil de kafir her tim ji ehlê îmanê re dibêjin çi? Dibê evana mufsid in. Ji pêxember û hevalê pêxemberan re gotine çi? Hûn vî welatê me hûn fesadiyê dikin, hûn fitnê dikin. Te dît niha jî gava misilman nin rabin û kufrê re herbê bikin, ewan kafira ewil ji van misilmanan re dibêjin çi dibê teror yanî dibê fitna, dibê hûn fitnê dikin, hûn fesadiyê dikin, hûn xirabiyê dikin, êdî navê wan dibê çi? Yanî heqîqî misilman nin rabin ji bo Xwedê cîhad û teblîgatê bikin, dînê Xwedê ji xelkê re bêjin, bi zimanê xwe cîhadê bikin yan bi qeweta xwe, bi malê xwe, bi sîlaha xwe ku cîhadê bikin di riya Xwedê de, ji van re dibêjin çi dibê teror. Dewletê dinyayê hemû ji van mucahîdan re dibêjin çi dibê teror. Ya hûn bi xwe fitna û fesadiya ku hûn li ser erda Xwedê dikin, hûn qanûnê Xwedê betal dikin, hûn qanûnê Xwedê înkar dikin û ji dêra qanûnê Xwedê hûn ji xwe re qanûna çê dikin, ev ya ne fitna û fesadî ya, ev ne terorî ya. Lê ku ez dawa Qur'ana Xwedê bikim, dawa şerîeta Xwedê bikim hûn ji vê re dibêjin teror. Qanûnê ku hûn çêdikin, wextê ku ez li ber rabim, li ber wa qanûna rabim, ew qanûnê we jî ziddê qanûnê Xwedê ne. Yek bi ya qanûnê we neke. Hûn wî însanî teror qebûl nakin? Belê, hûn wî teror qebûl dikin. Ez qanûnê we yê demokrasî û laîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê ez qebûl nakim. Wexta ku min got ez va qanûnê we qebûl nakim, hûn jî însanekî weke min in ya hûn kî in hûn qanûna çêdikin? Va qanûna Rabbê min e heye. Ez qanûnê we nas nakim, ez vê qanûnê qebûl dikim. Hûn min teror qebûl dikin yan ne? Belê. Ê win jî terorê mezin in li ser erda Xwedê. Li ser erda Xwedê. Ev dinya dinyaya Xwedê jî Xuda ye û hûn jî ebdê Xwedê ne. Xuda we çêkiriye û hûn ava Xwedê divexwin. Hûn hewaya Xwedê tenefûs dikin. Hûn nimetê Xwedê, rizqê ku Xwedê daye we hûn divexwin û qanûna ku Xwedê ji we re şandî hûn wê qanûnê qebûl nakin. Li hember qanûna Xwedê hûn qanûneke dî çêdikin. Ava wê jî bûne teror. Terorê mezin ew in. Weke ku di sûretê Beqere de Xwedê Teala behsa wan munafeqe dike, dibê Ela innehum humul mufsîdûn, ew in yê ku fesadiyê dikin. Hûn li ser erda Xwedê fesadiya mezin win dikin. Fitna mezin, terorîzmiya mezin win dikin. Çima? Mal mala Xwedê ye, hûn di mala Xwedê de hûn qanûna Xwedê qebûl nakin. Yanî ku nehêle ku Mûsa û qewmê xwe di eleyê te de fesadiyê bikin û dawa xelkê bikin van muxalefet û ser û serî li ber te rakin. We zereke wa alîheteke Mûsa û qewmê xwe dev ji te û îlahê te diqerin. Yanî terka te dikin ey Firewn te qebûl nakin, dev ji te diqerin, îtaiyet û teslîmiyetê ji te re nakin û îlahê te jî. Malûm e, Firewn ji xwe digot ez îlahê wê mezin im û ji xênî wî îlahî ji wa re pûtek jî sembolîk pûtek çêkiribû, digot ev jî îlahê we ye, lê belê îlahê we mezin jî ez im. Erê. Îdî Firewn digot ez Rebbê we me jî û Rebbê wî wî pûtî me jî û ji xwe digot ez ana Rabbukumul a'la, Rebbê we yê meztir ez im. Ha îdî qala îdî Firewn Got, Qerar da, got senuqettilu ebnaehum, got em ê zarwê wa ê kur em ê bikuşin, we nestehyî nîsaehum û em ê keçê wa jî pîrekê wa jî sax bihêlin. Weka ewil tê hê berê, beriya ku Mûsa biwelidê tê hingî jî ê zarokê kur dikuştin ê keç sax digot. Em ê niha jî piştî vê re jî goyî de em ê zilamê Benûsraîlê em ê kuşin û em ê pîrekê wa sax hêlin. Ê pîrek jî êdî nikarin berberiyê me re bikin, nikarin mucadelê me re bikin lê zilam em ê kuşin. Wa inna fewqehum qahirûn got em ê karibine bi wan. Êdî wilo kirin. Ha Benûsraîlî jî tirs kete dilê wa de. Benûsraîlî jî ketine şubhê de got qey bira rastî wê wê Firewn karibê bi me. Êdî weqale Mûsa lî qewmî, êdî Mûsa ji qewmê xwe re got got îsteînû billahî, got alîkariyê ji Xuda bixwazin. Talaba alîkariyê ji Allah bikin. Wesbîrû û sebr bikin li ser vê zulm û îşkenca Firewn. Çima? Got, Innel arza lillahî, erd erda Xuda ye, mulk mulkê Xuda ye, yûrîsuha men yeşâ'u min îbadihî, vê erda xwe, mulkê erdê, dikê waris, didê ê ku bixwaze, ji ebdê xwe kê bixwaze didê wê. Niha di destê Firewn de ye, siba wê ji Firewn steyne wê bidê we. Yanî her tim milkê erdê xwe Teala destê hineka de nahêlê, ji wî disênê dê wî dî, ji wî disênê dê wî wî. Wel aqîbetu lil mutteqîn û ji xwe aqûbeta bi xêr û qenc ji însanê mutteqî û bawermend re ya ê ku teqwayiya Allah bikin. Êdî Firewn bi dest eziyet û îşkenca xwe kir. Zilamê Benûsraîlê dikuştin û pîrekê wa sax dihiştin. Wa qalû, Îdî Benûsraîlê hengî miletekî bêsebr a, miletekî nankor û xirab a. Îdî Benûsraîliya lome li Mûsa kirin. Ji bo ku îdî piştî vê re wextê ku Mûsa dawa tewhîdê kir û sehirbaza jî îman pê anî û ji Firewn re got ku tu ne îlah î, Rebbê alemê Allah îlahê me ye. Û hinek însana îman pê anî û îdî Firewn aciz bû, qeherî, îdî îşkenca xwe zêde kir, zulma xwe zêde kir. Wextê ku zulm zêde kir, îdî Benûsraîliya hat bela xwe li Mûsa xistin. Weke ku bê hemû di rûyê te de ye, hemû bela te bû. Ku te behsa vî tiştî nekiribana, Mûsa halo zulma Firewn zulma xwe li me zêde nedikir. Weqalû, Benûsraîliya ji Mûsa re gotin, Ûzîna! Em hatine eziyet û îşkencekirin, min qeblî en te'tiyena, beriya ku tu werê ji me re pêxember, beriya tu werê jî eziyet li me dibû, we min ba'dî ma ci'tena û piştî ku tu hatî, tu hatî cem me tu bûyî pêxember dîsa eziyet li me dibê. Yanî weke ku bê me tu feyde min li te nedî. Qale îdî Mûsa ji wan re got, Esa Rabbukum, hêvî heye ku muheqeq Rabbê we en yuhlike aduwekum, Rabbê we neyarê we bibe hilakê. Ve yestexlîfekum fil ardî û we li vê erdê bikê xelîfe, we bikê şûna wana de. Feyenzure îdî wê Xwedê mêzênê keyfe te'melûn ka îdî hûn ê li ser vê erdê hûn ê çilo kin. Ka gelo hûn ê îbade ji Allah re bikin yan hûn jî hûn ê şirîka çêkin hûn ê çi bikin wê Xwe Teala îdî we jî bibînê. Ha îdî sebir bikin wê Xwe Teala neyarê we bibe hilakê îdî Xwe Teala dibê weleqed exezna ala fir'ewne bissinîne me malbata Firewn û qewmê Firewn me wan girt bi xelayê yanî me xela bi ser wa de şiyan. Wan eqsim mîne semeratî, me fêkiyê wan a me kêm kirin, leallehum yezekkerûn, di hêviya heye ku ji xwe re we'z û nesîheta bistênin, deqene îmanê bênê. Me car carna xela bi ser wa de dişiyand, me bela û musîbet bi ser wa de dişiyandin, me fêkî û teamê wan me kêm kir, da ji bo ku ji xwe re îbret bistênin, lê belê ji vana îbret negirtin, taliya taliya heta ku êdî me wa di behrê de me xeniqand. Di behrê de me wa xerq kirin. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemin.